Bi navê Xwedê mezinê dilûban, evroke 19 meha sê 2024 ev şîva hûn dibînin bênê şîva helana li gundê me Şirtê ku ev şîve ya rabûyo û av hemî ciha ya rabû ji kerema Xwedê evroke baraneka zor ya hatî ev şîve hosa bêrê de diçîte xwarê di bin de sikre. Ev ave çîte ser wî sikrê he. Hindî ke ev dinyaye ye, ev dinyaye befr û barana ya ava ye. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn bibîte baran û ava xêrê û bereketê û Xwedê Teala welatê me ava ket û Rebbil Alemîn welatê me ji hemî nexweşiya û ji hemî dijmina parêzît. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.